انجمن اولهیه ناودولتی bi şêweyekî tevahî biryarek spard derbarê dosyeya Sûriyê ew jî bi rêya pêdana wê bi derbaskirina alîkariya mirovî bo Sûriya bê pejirandina rejîma Esed. Lê tenê ew agadar kirin derbarê vê biryarê de. Ku wê alîkariyên li gorî wê biryarê werin guhestin bo deverên dibin desthilatê opozisyona Sûriyê. Bi rêya 4 xalên sînoriyê dibin kontrola şoreşvanan. Li aliyê welatê Iraqê û Tirkiye û Urdun. Biryar hate standin duh roja duşemê bêra wê yekê jî dike got eger bûne necêbicêkirina wê biryarê ji aliyê rejîma Esed ve, Encumena Ewlehiya Navdewletî mafê wê heye karûbarên din bistîne. Ku beriya niha jî Şamê hişyar dabû bi derbaskirina alîkariya mirovî bû Sûriyê heger nedibin pejirandina wan de be. Proje biryar tekez li ser wê yekê jî dike ku bi nevekirina sînor beramberê alîkariya mirovî tê wê watê bi piştguhertina yasayên navdewletî bi taybet biryara 2139 nihan ya ku daxwaz dike bi gihîştina alîkariya mirovî bê asteng. Ji bilî ku ev proje biryar rê dide netewên yekgirtî û hevbeşên wê li ji rêxistina hawarçûnê yê nehikûmî bi gihîştina alîkariyan birêya sînor û hêlên şer. Bê ku pîwîstî bi pejirandina dewleta Sûriye were standin û ji bo vê yekê wê mîkanîzmek ji bo çavdêriya werê dayîn ji bo girintiya xwezaya însanî di nav karwanên alîkariyan û dibe demê wê jî 180 rojan dirêj bike di dema derxistina biryarê û her wiha ji bo razîkirina metirsiya welatên Rûsya di egerbûna qezencekirina van biryarên mirovî ji bo şandina çekan ji bo opozisyonê de. Nivîskarên vê biryarê qebûl kiribûn bi vekirina van baran ji aliyê cemarikên her sê welatên yê ku wê alîkarî di sînorê wan re derbas bibe. Ew jî welatê Tirkiye û Iraq û Urdun. Ev biryar careke din tekez dike li ser pîwîstiya dîtina çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re. Her wiha û cêbicêkirina ragihandina Cinêfê ya di sihê meha hezêrana sala 2012 de hatî dayîn. Di wê demê de biryar pêşwazî bi dayîna Stefan de Mistura weke şandeyekî taybet bi netewên yekgirtî bo Sûriya kir û li aliyekî din di nameyekî ku beriya niha ji aliyê rejîma Esed hatibû şandin bo netewên yekgirtî ku tê de hatibû ku bi gihîştina her alîkariyekî bo hundirê Sûriye bê pejirandina hikûmeta Sûriya tê wê watê ku hêrişek li dijî Sûriya tê kirin. Ku ji ber vê yekê nivîskarên vê biryarê bi bîranî bûn ku her hêrişek dijî karmendên mirovî ev hêriş di tawanên cengê tê hesab kirin.